Serkeftin. انا شوفي الكل صار بعد ممكن ما بتضيع نهائيا، بس بتصلي على الساعة Rastî îro yanî wa hûn giş dibînin jinê me amadekar bûn ji vî tiştî re yanî kêfxweş bûn bi vê hatina awanî a ji bo hilbijartinê bi rastî em em jî bi yanî ev ewel car tiştekî wilo li bajarê me li bajarê Hesekê ev tişta ya çê dibe û bi navê jina yanî îro ro ev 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 hilbijartina hem bi navê jina yê û bi riyadeta a jinê yê jin îro ro xwe dîtin wek dibêjin mafê xwe nas kirin yanî zanin ku hemû asta dê kar bikin ve eva han gelkî tiştekî gelkî baş gelkî mezin ji me re no em îro jin me me rola xwe di vî tiştî jî dît û yanî bi hezara va jinê me tên û jinê me amadekar ji vî karî re û eva ya ana merhela a temhîdî yê ji întîxabata jina re em îro ro em mêvanê xwe em dibînin ji hemû aliya hatinin yanî em bala xwe dayê ino jinê me ji Mucemea Zenûbiya hatinin Şehba hatinin yanî ev cara ewilî cara yekemîn e li bajarê Hesekê tiştekî wilo çêdibe bi rastî em dibin mînak ji hemû xelkê re ino ewel car ev tişta ya çêdibe û ewel car li bajarekî tişt bi navê jinê çêdibe bi rastî yanî ev tiştekî gelkî xweş ji me re û gelkî baş ji me re hilbijartina me heya anaka elhamdulillah serkeftî çûn yanî înşallah wê evaya bibe mînakek ji hemû alemê hemû alemê çav mekevin vî tiştî wê ew jî vê mubaderê bikin wê tişta bi navê jinê îro ro ev întîxabatê bi navê jinê çêbûye bi rastî yanî tiştekî gelkî xweş mînakek gelkî xweş e û em bûn mînak ji hemû alemê re.